Li danên fermî li Tirkiye 4 milyon û 194 kes bêkar hene. Lê li goriyên nefermî ku partiyên muxalefetê, damûdezgeh û welatiyan ev hejmar di ser 10 milyon kesî de ye. Daxuyaniyên fermî yên rayedarên hikûmeta Tirkiye û danên TÜİKê yanî Saziya İstatîstîkên Tirkiye ji aliyê welatiyan ve rastexîne nayêne dîtin. Li gorî welatî, xwendevan û xebatkarên li kolanên Stenbolê dewlet hatiye wê asteyê ku êdî nikare pêşwaziyê li daxwazên welatiyan bike û çareseriyên mayîn de yên ji bo kar û debara welatiyan dabîn bike. Nasıl azaldı? Neye dayanarak bu verileri topluyorlar? Li gorî kîjan daneyan dewleta me dibêje bêkarî kêm li Tirkiye em fehm nakin. Gelo ev bi tenê behsa alîgirên xwe dikin. Bi taybet hin îstatîstîkên tên ragihandin me ciwanan bêhtir hêrs dike. Wekî ku dewleta me bi enyat li dijî me ji bo ku em bi hêrs bibin van daxuyaniyan radigihîne. Ji xwe em heta qirikê tijî bûne. Ez nimûneyekim. Êvarê dema serê xwe datînim ser balîv, bi metirsiya pêşerojê yanî siberojeke nediyar çavên xwe digirim, wekî hemû civanên dibin bandora bêkariyê demane. Başka da bir şey aklıma... Li gorî xwendevanekî welatiyê Tirk ku di heman demê de ji bo debara jiyana xwe dixebite jî, hemû daneyên tên ragihandin ji rastiyê dûrin, yên derbarê bêkariyê de û baweriya tu kesî jî êdî bi daxuyînên rayedaran nayê, ji ber ku tu hêviyeka wan ya jiyanê nemaye. Ben üniversite öğrencisiyim ve aynı zamanda çalışıyorum. Ez xandevanim û di heman demê de kar jî dikim. Lê tu rastiya dane û daxuyaniyên dewletê nîne ya duwarê rêjeyên bêkariyê de. Li wî welatî tu hêviyeke me ji siberoja me nemaye. Li Tirkiyeyê yek tişt nîne ku derêya xwe de li gorî dilê welatiyan biçe. Dev jê daneyên TÜİKê berdin. Hêvî nemaye hêvî. Hemû daxuyaniyên rayedaran eletewşin, ne baweriya xebatkaran ne jî ya kesên li kolanan pê nayê. Ez jî bawer nakim. Gelek tişt hene mirov bibêje lê mixabin tu qîmeta gotinan nemaye li wî welatî. Dewlet ketiye rewşeke wisa ku nikare pêşwaziyê li pêdivî û daxwazên welatiyan bike. Hangisinden başlasam, hangisinden bitir? Li gorî rapirsînên têne kirin, piştî zêdebûna hejmara bêkariyê û bihabûna jiyana rojane ji sedî heştê welatiyên ciwan bi taybet jî ciwanên ku nû zankuyên xwe xilas kirine naxwazin li Tirkiye bimînin. Ji 4 ciwanan 3 jê bêhêvî ji dahatuya jiyana xwe û tu baweriya wan jî nemaye ku hikûmet çareyekê ji derdê wan re peyda bike û mercên starkirina wan dabîn bike. Azat Altun, Kurdistan 24, İstanbul. Kanka evde boş mu?